Yani brasti ne tane rojek be gerek zaman em kodi derkevin le rojun heneci minak bistüyeke sibade pazde gulane hem ji kurdar hem ji geli cihanere eğer kuye zamanı ber hunda kirne be ya jil ber asimilasyonu ke be juan gelaret pevistiteke mazın heye em jî ev zêdeyî 100 salî zimanê Kurda nayê qebûl kirin. Asîmîlasyonê serçêbûye lê Kurd li zimanê xwe xwedî derketine heya niha jî xwedî derketin di dome. Lê hûn jî dizanin zimanê di milkî li ber zimanê hundabûyî tê qebûl kirin ji ber wê yekê jî ev 3-4 sala em wek Kurdan zêdetir hem bu kurmancî hem jî bi di milkî xwedî derketinê em dixwazin bikin ser zimanê xwe ev rojî ji bo şiyarkirinê ye ji bo ku gel zimanê xwe xwedî derketin çalakî panel sempozyum tên meşandin îsal jî ve wisa bernameke derketiye û dest pê kiriye ev hefteke dimeşe. Bi rastî mîna eğitim senê em di rêzîknama xwe de parastina zimanê zikmakî dikin em dixwazin her gel ser zimanê xwe perwerdehiyê bibîne. Lê mixabin ana ned zagona de ned makazagona de ev derfet tune ye. Ji ber vê yekê jî em li ber van zagona em dibin gerek guhartinek çêbî. Ana pêvajok jî tê meşandin li Tirkî vê pêvajoyê jî ziman herî girîng cî digire. Gerek cî bigire. Lê em dinêrin mesela hana hên jî parlamentoya Tirkan zimanê me nayê qebûl kirin. Bê zimanê ne nas. Komisyona ji bo çareserî hatiye amedekarin dayîkê me aştiyê çûn zimanê wan qebûl nekirin. Erê dewleta Tirkiye dibêje me ser ziman înkar rakiriye lê qebûl kirin tune ye. Ew înkar kirin jî çi awa rabûye em bêjin TRT 6 vekirine dixwazin îdeolojiya xwe bi gelê Kurd bi zimanê wan bidin wan. Yan jî ana derzê bijarte em dibêjin ew jî em bên xapandineke ji ber çi tu gel zimanê xwe dayîkî bi dersê hilbijartî nikare hîn bibe. Ew zimanê me em ji zimanê xwe zanin em zimanê xwe diaxivin. Zimanê me ne zimanê perwerdehiyê pirsgirêka me herî mezin ew e. Ana Kurd zimanê xwe gerek di her qadê de ji ana okulê destpêkê heya zanîngehê perwerde heqê wan in. Her heqê her geliyê jî ji hêla pedagojîk ve jî wisa ye ji hêla polîtîk ve jî wisa ye. Yani anam dinêrin Tirkî ziman xwedî derdikeve. Li kîjan welatê Tirkek hebe mamosta dişîne ji wan re. Ji ber çi? Bê ku ber zimanê me hûn da nebin. Bere ti ziman hûn da nebin. Ama zimanê Kurd jî bere were qebûl kirin. Madem em vê pêvajoyê de dibêjin em ê biratiyê demokrasiyekê ava bikin gerek ev redkirin înkar ji o holê rabe. Were qebûl kirinê yani serî de vêya dixwazin lê mixabin hîn jî zelalîkek derneketiye holê. Pêvajo giran dimeşe. Yani ev mehkberê li Rojava hat xuya kirin ku hîn jî înkarkirina Kurda mêjî dewleta ne heye. Em dewletê emperyalîst hîn jî dixwazin Kurd bira nebin xwedî statûkek ji ber vê yekê jî li Rojava şerek dest pê kir lê gelê Kurd li her cihî li her şarparçeyê Kurdistanê jî û li dinyayê jî rabû ser piya ji ber çi rabû ser piya ji bo hebûna xwe rabû ser piya. Hebûn çi? Hebûn ziman e. Hebûn çand e. Hebûn huner e. Eger ku ev tu nebin, tu bi zimanê xwe nikare be perwerdehiyekê bibîne, tu bi zimanê xwe nikare çanda xwe bike, tu bi zimanê xwe nikare hunerekê pêk bîne, ew millet dawî ve ji dinyayê rabin. Ji ber vê eğitim sen çawa li derzê bijarte dinere em ji serî de yani 2012 neşaşmin dest pê kir dersê hilbijarte em serî de dibêjin ev xapandineke. Ji ber çi xapandineke? Ti mamosteyê Kurdî dest bi kar nak. Yani ev 10 sal zêdetir
Neyzi hazar kesi zedetir zaningeh mamoste Kurdi hem demilki hem kurmancı zaningeh kadandine hayanaha dısadu sezde mamoste dest bikar kirine. Dısadu sezde mamoste dest bikar kirine ve teriki bike. Ana ben 20 milyon 25 milyon 30 milyon em beyacı başınızanı millete gele kurteyi. Hem demilki hem kurmancı ev mamoste tüne bin derza hil bijerici mamoste tüne ana dibistana jivaya de bejin şoya. Yani ere em na bejin bira derze hil bijarti hebinle eğer ku geleme insanı me bu xazın ve derze hil bijerin juan da tengotun be mamoste metüne. Ev yek astangi keke a duyemin çi derza çaket hil bijeri xırne se xala. Xalak derzi oline tijwana yeke gerek hilbijeri. Xalek em bejin veneye, spore, muzike jurjit yeke hilbijeri. Xaledin ego zamane Kurdici dinav de matematike, fene, İngiliziye, ija perverdehiya sistema Türkiye'de jî bunu jî dizanin be azmuna zarok dikevin lise yan jî zanîngeha ve çaxê zarok jî dev bavê wan jî dinerin derzê olî mecbûr yekî dihilbijêrin derzê spor jî mecbûr dihilbijêrin xala me got zimanê Kurdî hilbijêrî matematîkeyê fen heyî İngilîzî heyî dibe Kurdî di azmûnê de dernakeve ve çaxê ez Kurdî ne hilbijêrim ez matematîkê hilbijêrim ji me re di azmûnê de ew ders pêwîst ev jî xapandineke. Yani ji ber vê yekê em dibêjin di serî de gerek zanîngeha de beşê mamostetiya Kurdî zêde bikin. Ana seçar zanîngeha de heye. A duyemî jî gerek van mamosta got kar xedan dest bi kar bikin. Got dest bi kar nekin. Ti fêda wan tune. Hin mamosteyê me ê Kurdî dest bi kar kirine û derbasî beşa Tirkî bûne. Ji ber ku li dibistanê got lê dixebitin kesî derzê Kurdî ne hilbijartiye. Ji ber vê yekê jî wan jî gotiye em derbasî mamostetiya Tirkî bibin. 10 sal 15 sal berê dibistanê azad harin vekirin hûn jî dizanin gavek bû lê ew pêvajo çawa ku şeklekî hat xera kirin û dawiya wê de jî saziyê Kurdan ê ziman jî di nav de tev hatin girtin însanê got burada xebat dikirin cî digirtin tev de hepsa de ceza xwarin ji ber vê yekê jî ana pirsgirêkê herî mezin e ana pêvajoya got dest pê kiriye jî gerek gavên erenî werin avêtin ev gav jî di serî de belkî a en rehet ziman e yani tu kes nikarî bêje çima we Kurdî perwerdehiyê we qebûl kiriye bi lazî bi çerkezî bi erebî kîjan insan bixwazin gerek ew dewlet vî mafî bide wan ji ber çi ana li vî welatê em dijîn em bêrgiya xwe didin nadin Tirk jî didin Kurd jî didin Laz jî didin Çerkez jî didin Ereb jî didin Suryan jî didin gerek mafê Tirka çi ben ser zimanê wa ê Kurda jî û gelê jî hebe daxwaza me û tekoşîna me jî salan e li ser vê dimeşe yani heya ev maf were qebûl kirin jî ve ev tekoşîn bidome em rastî yani demên dûr ve hem di rêzîknama dem hem heta demekî me derxist ji rêzîknama xwe ji ber ku doz hat vekirin ji ber ku di rêzîknama me de parastina zimanê dayîkê hebû wê demê nîqaşa me ji rêzîknamê derxist ew doz hat girtin dawî me dîsa têxist rêzîknama xwe em ji avabûna xwe niha heya îro jî em dixwazin zimanê me bibe zimanê perwerdehiyê ji destpêkê heya zanîngehê em çi dikin bi rastî ana em tev mamosteyê me dibistanê Tirkî dixebitin li wir jî di endamê me de mamosteyê Kurdî jî hene dibin endamê me lê derzên bijarte ana parçiqas zarokan hilbijart bûn nel bîram ne ama 2024 nêzî 5000 zaroka hilbijartî bû. Îsal jî em bêjin bel 7-8 hezar zarok bûne Amedê li Amedê tenê
Türkiye nezi 5-6 hazarı vi zamanı dilbijeri. Meçigo 213 mamoste mehene. 5,000 zarok derze dilbijeri, 200 mamoste mehene. Demek ki sertifikayı Kurdi dere kabul dikirin. Gotum bira ev sertifikayı var mı? Anajı ego dibistan dibe ez bi Kurdi zanım. Ez karım ve derze bidim tükeve gün derza. Ev jihela pedagoji kemasi kemazine jberku mamoste Kurdi hene benda karın go dest pey bikin le em mamoste Türkiye mamoste vene mamoste yani minamın ez bi Kurdi zanım ama belki ez dikarım ve perverdehiye bidim. Jber ve ki ev devlet hemu insani xore mafe wan heremi mafe wan insani gerek kabul kir. Bangamel her milleti heye. Zamanı xo xwedî derkef. Zaman hebuna vi milletiye. Eğer ku ev zaman ji ortaya rabe ev millet ji hunda dibe. Çand hunda dibe, huner hunda dibe. Yani 100 sal şunde ana em çi dibêjin em dibe Feqî Teyran heye. Em ben Ahmed Xanê heye, em ben Cegerxwîn heye, em ben Memuzîn heye. Ama ev zaman hunda be 200 sal, 500 sal şunde zarûye me, nebiye me ve çi bêjin ji kalke me tiştek ji mer nemaye. Ji ber vê yekê dema ku ev teknolojî zî hebekî hem ji hêla erenî ve baş kirin heye merev burada zamanê xwe kare hîn bibe lê alîkî vide jî zamanê em bêjin nav netewî de İngilîzî pêşketî em bêjin İngilîzî her tiştê dikin millet zamanê xwe hûn dadik. Mesela zaroktiya me de من نزانم زمانه ترکی همه دست دبستان دکر من نزانی بو اما آنا زاروی ما چه دبیم به کردین زانم جبر وی که سری دل دایکا بانگوازی هم هی براب زارو که خورب زمانه خوب خبر دن او دایک چما دبی زمانه دایکه دایک وی زارو که gerek bir زمانه خبر بده اگر که زمانه خو دایکا خو نه بیزین امی زمانه هین نابن و او زمان هم da biz mecimde anal derdor em dinerin bajarê ki mezin Amedê em bên di dilê Kurda de paytexta Kurdistanê zimanê bajêr ne Kurdî li navçe belkî ama li bajar ne mesela ti derê Batman ti derê Mêrdîn li wir zimanê jiyanê jî Kurdî ama Amedê zimanê jiyana me bi Tirkî ew jî kêmasîkeyê me tevaya yani em tev bi Tirkî jiyana xwe dimeşînin elbet ev hişyarî van roja tenê têr nak ev heftekî 10 roja bernamekî çêbûye bi saziyên gul ser ziman xebatê dimeşînin em me der di nav wan de ye waqif di nav wan de ye şaredariyê me di nav de ne em di nav de ne lêbelê gerek her دقیقه جی ام زمان خو خودی درکفن د سری د مال خو ده دایکه مبرا ایدی درش ترکی بردن زارو که خورب ترکی نه آخفن به کردی باخفن